الحمد لله رب العالمين وصلى الله على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan em gişkî dibê la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Çi meqseda la ilahe, çi me'na la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Çi Xwedê Teala vê ji me dixwaze va şehadete, kelîmetê şehadetê la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah ey la me'bude bihaqqin siwallah. Kesek ne layiqa îbadetê tu jî re bikî, tu jî re ca bikî, xwe jî re daxî, nimî bikî xeyrî Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatu weselam ezemetê Xwedê Teala dilî sehabîyan de qewin kin heta ku zanibin eno kesek te xelas nake xeyrî Xwedê Teala. Tu ketî çiqa cî teng kes te xelas nake xeyrî Xwedê Teala. Bira dilî te bi mexlûqan de negirêdan, dilî te bi Xwedê Teala de Wahîd el Ehed de were girêdan. Te got La îlahe îllallah bi sidiq bê La îlahe îllallah. Wextê La îlahe îllallah di heyatê te de bû, di dilî te de bû, Xwedê Teala te re yesir dike sirê sekeratê, Berî mirinê tê wê La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Leano te di heyatê xwe de La îlahe îllallah nas dikir. Te Xwedê nas dikir. Te bi Xwedê Teala de tenê girê dida. Te çi dixwest te ji Xwedê Teala dixwest. Pêxember aleyhî selatu weselam dê men kane axiru kelamihî la îlahe îllallah dexelel cenne. Ey însanek dibê kelîmê talê berî mirine bê la îlahe îllallah cê wî cinnet e. Ew ey însanek ku di heyatê xwe de di dinyayê xwe de la îlahe îllallah nas bike berî mirine wê la îlahe îllallah pê re derkeve. Ema ku te la îlahe îllallah nas nekir, te Xwedayê xwe nas nekir, alem û dinya gişkî were te re bê berî mirine bê la îlahe îllallah tu nikanî bê la îlahe îllallah. Seyîdna Îbrahîm çe kirine îr? Arekî ku digê ezmanan teyr ku ser ra darin dişewe germayê îr digê wey. Wî teyrî ew çi teyr bû ser ra diçû. Germayê îr digihîşte ezmanan. Çi gotî da? Cibrîl daket got, Eleke hace ya Îbrahîm, ya Îbrahîm tiştekî te heye bêje, me re bêje. Îbrahîm Xwedê nas dike, ne melaîka ne kesî, Xwedê xwe nas dike. Got, Men ilmuhu bi halî yugnî an sualî. Xwedê min hê besî min e. Hesbiyallah we ni'mel wekîl, Xwedê min hê besî min e, ew wê min xelas ke. Xwedê Teala çi kir? Got ya nar kûnî berden we selamen ala Îbrahîm, ar û qemîşa Îbrahîm mebe. Bira neşewitê. Li'enno ar mexlûq e. Xeleq bê şewitandinê re, ema Xwedê Teala sîfetê şewitandinê jê rakir, ar neşewitand. Mexlûq û dinê gişkî dest Xwedê Teala ne. Dilî xwe bi Xwedê de girê de wê Xwedê Teala gid xizmetê te kê ye. La îlahe îllallah. Muhammedun Resulullah, meqseda Muhammedun Resulullah eno sidiq zanibe, bi pêxember îna bike, li pê sinnetê wî here heta ti şefaetê wî bistînî rê qiyametê, heta pê Xwedê Teala ji te hez bike. Pêxember aleyhî selatu weselam dê, Kullu ummetî yedxulûnel cenne îlla men eba. Wê ummetê min gişkî li cennetekê ilim î naxwaze. Sehabeyên got, We qîle men yaba ya Resûlallah, kî naxwaze? Got, Men ata'enî dexelel cenne we men asanî feqed eba. Î gule min ke wê di cennetê keve, î gule min neke nakeve cennetê. Heta ku tu dixwazî Xwedê ji te hez bike, tî rê Pêxember re aleyhî selatu weselam re herî, heta Xwedê Teala ji te hez bike. Tu şefaetê ji dixwazî tê pêr pir sinnetê Pêxember aleyhî selatu weselam herê heta tu şefaetê Pêxember aleyhî selatu weselam rê qiyametê bistînî. Fe ya Rabbî meqseda la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah ti heqîqetê wê di dilî me kî, dilî me te tenê de girêdayî bê ya Rabb û riya me jî riya Pêxember aleyhî selatu weselam bê. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alîhi ve sahbîhi ecmaîn.